ئەوەندە خێرا دەنگێ گەل دەنگێ کوردستانیە. جناب داروچیان رادیو دنگ گلدن باش کودارن هیجا ایرو 23 جوتمه 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امنو چند سرس به پیشکش بکن دم دم آزادی اره برا پویا Pervin Buldan u Mithat Sancar siyasetmedarın girtire pevajun arxandan. Pervin Buldan u Mithat Sancar tekildarı Serdana le girtigahan da xuyanidan u götün me Serdana hevalen Selahattin Demirtaş figen yüksekta Selçuk Mızraklı u Semra Güzel le girtigen Edine u Kandıra'yı kirin. Morale hemuyan bilend bu ravşavan aten dürüstiye baş bu. Devama da xuyaniye da hat götün devditin anda be esasi agahi liser pevaju açtı hatiye parvekirin u nerin enwan hatiye wergirtin. Selahattin Demirtaş piştiku pişkiriya xoya xurt ajbu pevajı diyar kir. Ani zima ku bu serkeftina pevajı bu avakina ayştu demokrasiye ev amadeye be her cüreyi tevkariye bike. Figen yüksek taji des şankir ku bu avakirna ayştu civaka demokratik ev beheviye u diveriye de ve pişkiri u tevkariya xoya bu xurti devam bike. Jali hukuki ve misogereku hevalenme besücün levma ragirtin avan legirtige biti hincete nikarebe ve gutun biti havayı nikarebe kabul kirin. Emlü bendeyne u duhazın ku ev be adaletiya vekili tavile juhole be rakirin u hevalenme dınava şertu mercin azat de beştari meşe ayştu u demokrasiye bebin. Devditin ande ku geleki çeker bun hevalenme sılavu haskirin en xoyenji dil je herkesin dilxwaze ayşti demokrasi u azadiye reşandın. Nöbete azade ya bıdaxwaz azadiya rêbera pol Cenev a Swîsreyê devam dike. Li bajarê Cenevê ya Swîsreyê ji 25 çile 2021 ve her roja çarşemê ji bo azadiya fîzîkiya rêbera pol çalakî têle darxistin. Ev nöbete li pêşî ofîsanê tevên yekbûyî di 148 hefteyên xwe tîje kir. Piştî rêzgirtinê hevserokaya navenda civaka Kurd a Demokratik Cenevrê Osman Tekin axivê got tevî banga aştî û civaka Demokratik a rêbera pol jî êriş devam dikin. Ev êriş hemnî manifesto Berapo hem jilidiji heviye ayşte ya gelane. De çalake de jbu meşa da heşte mijdare de li bajarê Köln'e Almanya'yı jî were darxistin jî banga tevrîbûnê hat kirin. Xwendekarên zanîngeha 100. yıl awanê ji bo rojê kabayişê 10 rojan di çalakiyê de ne. Ev çalakî piştî eşkerekirina rapora saziya tıp ve adliya ku têde du denaya zilaman hatibû tespît kirin dest pê kir. Xwendekar li Kaprûsa hatin bahev û heta fakülteya rojên kabayişê lê dixwend meşiyan. Parlamenter Dem Partiya Wanê Gülderen vardı û Komeleya Hukuknasên Azadiyê ÖHD şaxê Wanê di meşê de cih girtin. Piştî meşê ve berê şaxê ÖHDya Wanê Ebru Demirtepe axivê got em weke parêzerên ÖHD ve pevajiyê jinêz ve dişopînin me tu carî vê mirinê wekî xwekuştinê nedîtiye. Bêguman li piştî mirinên jinan ên gumanbar tiştek heye. Di mijara rojîn de em dikarin vê yekê pir zelal bibînin. Xwendekaran diyar kirin ku heta daxwazên wan neyên bi cîhanîn û gaveke ber bi çav neyavêtin ev ê çalakiyên xwe bidomînin. Bi heman armancê li Mêrsînê jî çalakî hat darxistin. Platforma Jinana Mêrsînê li ber avaya forma AVM'ye daxuyanê da. Li sernavê platformê Fatoş Sarıkaya daxuyanê xwend. Em bi rapora otopsiya rojîn hîn bûn ku dozyer û saziya tıpa dê agahiyên ev salekin di destê wan de bûn veşartine. Veşartina wan delîlan û pêkanîna sûç hevkariya kuştinê ye.
Jibu gerlayên HPG yên di dîrokên cuda de şehîd bûne li Wanê şîn hate danîn. Gerlayê HPG Fırat Axçakaya binasna Ferhat dijwar. Di 20 Adara 2018 de li herîma parastina medyayê şehîd bûbû. Gerlayê HPG Recep Tanış binasna Sekvan Zagros jî di Nîsana 2017 de li herîma Metina şehîd bû. Jibu her du şehîdan li gundê Şahbaxiyê û navçeya Wanê riya Armuşê şîn hat danîn. Şeniyên herêmê bi girseyî çûn serdana malbatê şehîdan. Hevseroka Meyaderê Hanım Kaya Balkşanser pêvajoya ku rêbera podaya dest pê kirin. Hevseroka Dem Partiya Şaxê Wanê Veysî Dilekçî jî aqîbû û ev peyam da. Li hember dayîkên şervana dayîkên girtiya li hember şehîdên ku hûna xwedaya axa Kurdistanê em çi bêjin li hember kedava bêwate dibîne. Di vê pêvajoyê de rast e. Li her dinyayê herkes dibêje bi rastî jî aşitî li her cihekî li her derekê em dibêjin yedî bila ciwanên me şehîd nakevin. Lêbenê bixabin ê li hember de her tim şer dixwaze. Her tim dibêje Kurd tunene ezmanê dayîkê tunene jin tuneye civak tuneye. Ji ber wê yekê rêxistina pekekê li ber xwe da li heya îroke jî bixabin em hêj da şehîda dibin. Dizanin pêvajoyekî pir girîng de em derbas dibin. Bi saya serê wan de îro em hatine ketine vê pêvajoya Hanê de. Ji ber wî çendî vê pêvajoya Hanê de ji bo gelê Kurd yekîtî, tifaq, rêxistinbûn lazim e. İlham Ahmed got armanç rêveberiyeke nenavendî û demokratîk e. Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbiya ya Kantona Reqê di 12 Cotmehê de civîneke berfireh li darxist. Civîn li hola werzîşê ya stadyuma Reqê hat pêkanîn. Hevseroka daîrê çekiliyên dervêya rêveberiya Xweseriya Demokratîk İlham Ahmed axivê got Sûriyeyê di pêvajoyeke girîng re derbas dibe. Dibe mafê tevahî PKK'yê neteweyî û olî were misoger kirin. Sîstema nenavendî tê wateya temsîla adilane ya jinan ku di biryardanê de xwedî gotin bin. Lê pirsgirêkî jinan û şerê li dijî jinan bi dawî nabin. Bi taybetî biriya medya dijîtal şerekê derûnî tê meşandin. Ev ji tê wateya şer li dijî îradeya jinê dibe ev êrişa werin rawastandin İlham Ahmed Balkşanser hevdîtinê rêveberiya Xweser û desthilatdarê Demkiya Sûriyeyê got armanc ev e ku em bigihîn li hevkirinên rastexîn. Ji bo di siberoja Sûriyeyê de û hemû PKK bibin xwedî mav û hebûna wan misoger bibe. Armanc ev e ku entegrekirina hêzên Sûriye Demokratîk di nav artêşa Sûriyeyê de jî bi avakirina artêşeke neteweyî ya yekgirtî bêavakirin. Divê temsîla Bakur û Şatê Sûriyeyê jî di sazên desthilatdariyê de hebûna xwe biparêze. Divê vegera koçber û penaberan bi garantiyên ewle be û dagirkeriya Tirkiye ya li Afrîn Şehbagirê Sîpû û Serêkaniyê bi dawî bibe. Talibanê got yekîneke bi yek çavî tamaşeyê Kurdistanê dikin. Serokê Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê yeneke di şahiya propagandaya hilbijartina li navçeya Kelarê bû peyamek da û got yeneke xizmeta şehîdên Kurdistanê dike. Yeneke ji bo bêrîka xwe şer nake. Yeneke Baxda û welatên derdor xwedî rêze ev rêzê jî saya Serok Mam Celal e. Yeneke çarparçeyên Kurdistanê yek dibîne û bi yek çavî lêdinêre. Ji ber ku niyet û bernameya yeneke Kurdistanê. Herî dawî Talibanî bi bîrxist ku li gel pedeke di mijara avakirina hikûmetê de nîqaşên cidî dike. Lê têkildarî van nîqaşan tu agahî nedan. Hükümeta Demkiya Şamê bi droneyeke êriş bir ser Dêrhafîrê. Hêzên Hükümeta Demkiya Sûriyeyê bi droneyeke xwekuj êrişî derdora deriyê Terhafîr ê girêdayê kantona Tabqaya Herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê kir. Êrişê li derdora deriyê Derhafîrê di demeke de tê ku rageşiya li dijî Herêmên Bakur û Şatê Sûriyeyê dubare dibin. Ev êriş bi armanca têkbirina ewlehî û aramiyê ye. Deriya Derhafîrê noxteke stratejîk a ku bajarên Reqa û Helepê bi hev ve girêdayî. Di mehên borî de gelek caran li dijî herêmê êriş û topbaran hatin kirin. Di encamê de sivîl û şervanên Qesidê şehîd bûn û di nava hêzên ewlekariya hundirûn de birîndarî çi.
Sohre got li Ruşatê Helebê teqîn çêbû 2 kes mirin navenda çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohre da zanin ku li gundê Azîziyê ya Ruşatê Helebê teqemeniya ku di wesayîtekê de bû teqiya û de encamê de 2 kes mirine. Her waz rarên madî li derdorê çêbûne. Sohre diyar kir ku sedema teqînê nehatiye zanîn. Hêjayî bîrxistneya ku li Ruşatê Helebê her demekê ji ber teqemenî û mayînan teqîn didin. Li Belçikayê xebatkerên Riyên Hesînî ji bo 3 rojan biryara grêvê dan. Sendikayên CGSP, Sigmons, CSS, Ciraskom û SLFP Simtons bi daxuyaniyeke hevpar ragihan ku grêva wan ve 23 mijdarê dest pê bike û heta 26 mijdarê devam bike. Sendikayan diyar kirin ku bu polîtikayên tasarrufê yên giran yên desthilatdariyê bi taybetî xebatkarên Riyên Hesînî dikin armanc û gotin ev grêv wê bi parçeyek ji pela çalakiyên paşêrojan. Ji bo vê jî divê desthilatdarî mafên xebatkarên Riyên Hesînî û tevaiya karkeran li gorî kedawan erê bike. Belê godan jemer çê serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.